Derengiya şeva derbasbûyî Emmanuel Macron Serokê Fransayê gihîşte Herêma Kurdistanê. Di merasîmekê de li Firokxaneya Navdewletî ya Hewlêrê ji aliyê Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê ve hate pêşwazîkirin. Piştî bixêrhatinê Serok Nêçîrvan Barzanî li gel Serok Macron gihane cihê mayîna Macron û îro Yekşemê biryara hevdîtin û civîn li Hewlêrê bi rêve biçin. Li ser vê seredanê Serokê Herêma Kurdistanê ragihand ku kêfxweş bûm ku îşev me li Hewlêrê pêşwaziya Serokê Fransayê Macron kir û da zanîn ku di çarçoveya seredanê de guftûgo li ser peywendiyên her du aliyan û hilbijartinên Iraqê û hin babetên din hate kirin. Serokê Herêma Kurdistanê spasiya Fransayê bo piştevaniya Iraqê û Herêma Kurdistanê ya berdewam kir. Her di vê derbarê de jî Serokatiya Fransayê ragihandibû ku armanc ji seredana Macron ji bo Kurdistanê xelatkirina hêzên pêşmergeyên Kurdistanê ye. C'est bon. On y...